Navenda Komîsyona Hilbijartinê ya Partiya Demokratîk a Gelan HDP, lîsta berbijarên xwe ji bo parlamentoya Tirkiyeyê ku biryare di heftê meha hezîrana îsal de berêve biçe aşkire kir. HDP navê her 505 berbijaran eşkere kir ku lê ser hemû bajarên Bakur û Tirkiyeyê bilav bûne. Diyartirîn berbijarên HDP lê bajarê İstanbulê, hevserokê HDP Selaheddîn Demirtaş. Huda Kaya, Filiz Kerestecioğlu, Pervin Boldan, Levent Tüzel. Berbijarê HDP lê paytexta Tirkiye Enqere jî Süreyya Ender. Lê bajarê Amedê ku navenda siyaseta Kurdan e lê Bakurê Kurdistanê, diyartirîn berbijarên HDP, İdris Baluken, Feleknas Oce, Altan Tan. Lê herêma wanê diyartirîn berbijar, Figen Yüksekdağ, Herêma Rûha, Osman Baydemir, Bajarê Agirî, Leyla Zana, Herêma Mêrsînê Dengîr Mehmet Mîr Firat, Herêma İzmirê diyartirîn berbijarên HDP Ertuğrul Kürkçî. Ji 505 berbijarên HDP 268 jinin, wate ji 147 jinin. Partiya Demokratîk a Gelan HDP dê hilbijartinên îsaliya parlamentoya Tirkiyeyê de wek partiyê beşdarî dê hilbijartinan de dike û bizav dide cihê xwe bigire dema ku rêjeya ji 10 bi dest bîne.